Seroki giştiye Hüdaparê Yapıcıoğlu beşdarî taziya malbata Konya ku jê hev kes hatine qetil kirin bû. Yapıcıoğlu di taziya ku beşdar bû de ji bo kesên ku hatinin qetil kirin rehmet û ji bo nasê wan jî sebrê ji Xwedê taleb kir. Yapıcıoğlu piştî ziyaretê beyan da rojnamavanan. Yapıcıoğlu di beyana xwe de dest nîşan kir. Ji ber vê gelek bûyer û pevçûn çêbûne û dûra wihala axaftina xwe zêde kir. Mixabîn her çuxaz neyê xwestin jî ji berê ve însan tên kuştin. Ev ê dîsa jî çêbibe. Lêbelê tucarî weka bûyera ku li Meramê bi serê dede û lariyê de hatiye bûyerek pêk nehatiye. Ji heman malbatê pîrek û zarok jî di nav de hev kes hatin qetil kirin. Gerçekten acı çok büyük. Yani zaten Yapıcıoğlu di berdewamiya daxuyaniya xwe de dest nîşan kir. Adalet ji tut tiştî nikare bê feda kirin û dûra wihala axaftina xwe zêde kir. Em hêvî dikin ku ev mesele bi berfirehî bêronî kirin. Heqê raya giştî heye ku vê yekê zanibin. Ged nav civakê de baweriya bi edaletê nemîne ev yek wê zirarê bide civakê. Pêşî dibe ev mesele bi temamî berfirehî bêronî kirin û hewcê jî kesên berpirt hesabê pirsîn. Ceza ku hek kirine dibe ji wan kesên mesûl re bêdayîn. olmayınca acı daha da katlanıyor. Ji aliyê din ve bi talimata Serokê Giştî Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu dibin serokatiya alîkerê Serokê Giştî Hüdaparê Mahmud Şahin de derheqî qetiyama ku li Konyayê hat kirin de komisyonek hat damezrandin. Hüdapar Genel Başkan Yardımcısı merkezden geliyoruz. Alîkerê Serokê Giştî Hüdaparê Mahmud Şahin derbarê mijarê de îfade kir. Bi talimata Serokê me Giştî Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu em hatin Konyayê. Me xwest ku em temamê hûrgilî û berfirehiyê meseleyê hîn bibin. Xweda nasîb bike em ê xebatên xwe wek raporekê amade bikin û bi raya giştî re parve bikin. Çok farklı etnik kimliklere sahip olan Türk, Kürt,